Niha jî yekser berê xwe bidim bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe birêz Hemîd Xelîl, endamê Emîndareya Giştî ya Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Birêz Hemîd, dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de em pîrozbahiya we dikin ku endamên nû yên Emîndariya Giştî hatin hilbijartin. Eger wek em zanin civîna we ya yekem jî hat lidarxistin, beriya em behsa naveroka civîna we bikin, eger hinekî tu ji me re behsa ew endamên nû çend endam in, tu ji me re hinekî behs bikî kerem bike. Serçava Elefsere. Spas. Dam 34 mumkin 35 heya 35 şexsan ên hin ê emîndariya giştî ê ki întîxab bûne ew in. Belê. Civîna we ya yekem çawa birêve çû çi mijar tê de hatin gotûbêjkirin? Mamosta civat gelekî baş bû. Pêşî em deqakê ser rihê şehîdê Kurd û Kurdistanê dihayê zilzalê Efrînê li Sûriyê û li Tirkiyê giştî ser rihê Berzaniyê nemir. A da me cedwel emel ew rastî bes ji bo munasebatê adarê bûn. Ji yekê mehê tabîna rehmetiyê Berzanî nemir heyanî 21 adarê Newrozê ew mewdûê me ew bû civat ji bo vê hatibû girêdan. Belê. Yani mijarên siyasî tê de hatin gotûbêjkirin birêz Hemîd? Na tişkî siyasî hedî ew xas bi munasebê adarê bûn. Yani civata yekemîn ev bû ji ber adar munasebatê kurdî bêtir di adarê de ne giştê de ne. Yani gelek munasebê me hen me ji ber vî hawî ev civat xas bû ji bo van munasebata çêkiribû. Yani behsa erdhejê hate kirin çawa eger em karibin pirsekê di vê derbarê de bikin? Evet, bêguman tê behskirin ma ji xwe ew ev civata emîndariya giştî ev ji bo vê bû ji bo van van bûyerêk niha çêbû ji bo vê erdhejê xastan miletê Sûrî û Tirkî û bi taybet miletê Kurd li Kurdistana Sûrî jî Kurdistana Tirkî ji ber ev ev bûyerek miletê me gelek pê êşiya bi ser zehmetiyê gem li vê de Kurdistana Sûrî dikişînin bêtir ev zilzal yanî îdafe bû li ser van measiya ser van musîbeyê ku bi serê miletê Kurd li Sûrî û Sûriya giştî jî hatî bêtir miletê me Efrîn, Cindêris munaqeşa wed'ê wan vê civatê û civata berê heftê mehê jî gelekî baş bû. Îmkaniya alîkariyê bi wan re ji me katibê meclisê li Iqlîm Kurdistan bi li Ewropa bi li Hindir bi yanî em çiqa karibin Vê bargiraniyê sivik bikin ser miletê xwe li Efrînê Cindêrsê. Belê. Eger birêz Hemîd em behsa dubare vekirina nivîsgehên we li Efrîn û Cindrêsê ev yek çawa ev biryar em bêjin hatiye standin ku hûn careke din nivîsgehên xwe baregehên xwe li wê derê vekin çawa ev yek hate gotûbêj kirin? Mamosta berê ew ji xwe meclis gelek cara daw kir yanî ji bo vekirina me kat ba vegera milet li ser erdê xwe hinek astengî çêbûn belkî ew zirûf ne di hundirê wan menatiqa de hebûn nedihişt belkî milet bi rehetî vegerin. Piştî ev bûyer çêbûn ev erdhej çêbû rastî ew ro'ye isbat bû miletê me li ser erdê xwe be wê bêtir karibe fêdê li hev bike bêtir karibe barê hev rake. Ev erdheja li Efrîn çêbû, li Cindêrsê çêbû. Wek encûman gelek kar kir. Kêmanî nehek çêbûn ji ber ew me katibê me li wê de tune bû, fealiya wê tune bû, tewacda me tune bû. Ji ber vî hawî em giyan xulasakê di hundirê civata meclisê am jî de û emîndariya giştî jî behs nebû bi rastî ji ber bûyî qerar biryar cem heyî ew me katib vebin ji darûreta tewacda Ene kesê encûmanê li wê de karibe musaeda miletê xwe bike. Ji ber wek mişter got tekez jî dikim isbat bû ji me re rûyena gelek qiyadatî me heg hebûn digotin belkî gelekî ne ciyê rehetiyê bû li cem miletê me wan bes isbat bû daîmen rûya siyasî rast ew wek mere karibe li nav miletê xwe bi li ser xaxika xwe be çi zirûf bi mere derbas ke. û me re dev ji xaka xwe beranit. Belê. Birêz Hemîd, aliyet, mîkanîzma çawaniya vekirina nivîsgehên we li Efrîn û Cindrêsê wê çawa be û hemahengiya we hûn wekû enekesê li gel encûmenên xwecehî yên li wê derê, her wiha hikûmeta Sûriya demkî wê çawa be? Mamosta weya rehetiyê gelekî mezin me dît vê ya di tewasula me yanî me ti astengî nedîtin ne ji bo çûna musaedatê êk encûmanê bi taybet û ne xêrxwaziya Berzanî saeta wan xweş bi teben me ti astengî nedîtin bileks alîkar bûn bi me re bi encûmanê jî re û xêrxwaziyê jî re wekana mekteba Tensîq wê çawa birêz Hemîd? Hemahengî tensîq wê çawa be? Tensîq di orta encûmanê û îtîlaf de wê hebe yanî ji ber em esasen cizek ji îtîlafin qiya ew ji rîaseta meclisê pê mukellef e wî karî bike tensîqê bike ji bo vekirina me katiba li wê de. Belê. Çûna Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Emîdariya Giştî çawa vê gava pîroz biryara dîrokî çawa dinirxîne? Wellahî Yanî tiştekî gelkî wek dikar bê wek istiftaekê bû wek yanî ew ew nexweşî û êş û azarê wî miletî rastî jî belkî wedî di ser televîzyona di elam di sosyal medya yanî teqrîben li wan kir wek kêfekê şahiyekê ew hisê qewmî li cem miletê kurd teecîc kir bêtir û isbat jî kir daîmen berzaniyet nêzîkî Însanê kurd nêzîkî kurdiyetê nêzîkî wî rihê kurdayetiyê yê li ku be, hidûd û sînor berzaniyet wê nas nake, wexta kêmaniyek ya te'dayak li şexsekî kurd bê li ku be. Rastî em em gelkî serbilind in bi bi vê biryarê û spasiya Serok Mesûd Berzanî û Serokê Herêmê Kak Nîçirvan Berzanî û Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Berzanî dikin ji bo van biryara. Belê. Pirsek di warê rêxistinî de heye birêz Hemîd. Serokatî wê kengî were hilbijartin? Qet behsa vê yekê hatiye kirin? Mamosta ana ev emîndariya giştî temam bû. Ez dibêm yanî van bûyerê derbas bûn û munasebatê adarê wan Ekîd zanê munasebatê adarê teqrîben li pî hev pê hev tên yanî. El exleb wê piştî Newrozê bi yanî. Û sedemên ku ku ev civînên we dereng ketibûn piştî kongir eger tu ji me re bidî xuyakirin. Ew bêtir tiştnî teknîkî bûn ne ti meşakilnê zêde di hundirê encûmanê wan de tune bû ji bo texîra wê. Bêtir ewliya wê astengiyek çêbûn, êrîşên ser me katibê me, girtina hevalê me, hinek astengiyek ji me re çêdibûn di warê ê lojistîk bi wele hek teknîkî bi ew ê ji menatqa xelkê me çûn û hatina wan gelekî zehmet e, xasten birayê me yê Efrînê. Ew tiştnî wa bûn yanî ti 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 sedemnî ku dibê siyasî mezin li vê de ya daxilî di hundirê encûmanê de tune bûn. Gelek spas ji bo birêz Hemîd Xelîl, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te spas.